Hêzên Ewlekariya Hundirîn dîmenê li xwemukurhatinên kesên ku destê wan di sûcê qetilkirina hemwelatiyekî li Dêra Zorê de heye belav kir. Navenda Ragihandinê ya Hêzên Ewlekariya Hundirîn a Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê li ser malpera xwe dîmenê li xwemukurhatina sûcekî qetilkirinê belav kir. Di dîmen de sûcdar li xwemukur tê ku wî li kantona Dêra Zorê hemwelatî Tal Bil Ehmed yê ji gundewarê rojavayê Dêra Zorê kuştiye. Piştî hêzên têkoşîna dijî sûcên rêxistinkiriyê yên hêzên ewlekariya hundirîn ew tawanbar girt li xwe mukur hat û hûrguliyên sûcê qetilkirinê vegot. Roja çarşemê ez li mala Mehmûd bûm. Me bi hev re dora saetekê axivîn. Paşê wî got, Tu kurê xwe dixwazî? Me got eger em ê bibînin wê baş be. Lê Mehmûd kurê min vegerand li gel dayika wî. Piştî wê ez û Mehmûd bi erebeyê derketin. Di rê de Mehmûd Kilaşinkov danî ber destê xwe. Piştî wê Mehmûd gotinên nexweş ji min re dikir. Ji ber ku di navbera min û xwişka Mehmûd ku hevjîna min e nakokî hene. فلذلك صار يستفزني بالحكي وحكي علي ومن الحكي هذا وهو راكب السياره ماشي هيدي هيدي والله فلذلك ضربني شف هو الزلمه اول شيء قال لي انت زلمه ما تستحي ومدري ايش تضحك على اختي من الحكي هذا قلت له اختك تراهي زوجتي. Li nêzî pira bû Reşid em ji erebeyê daketin û Mehmûd got ez ê te li vir bikujim. Li vir min xwe avêt Mehmûd û destê min li derbika Klaşenkovê ket û du gule li Mehmûd ket û mir. Min cenazeyê Mehmûd li çolê veşart. جوا صدره والزلمه فارغ الحياه قمت انا من مات الزلمه ما اعرف ايش اسوي قمت قلبت من الكرسي الجدماني على الكرسي وراني بالاخير حطيته بالطبون هنا انا تخربطت ما اعرف ايش اسوي قمت كملت مع البريه وقمت بعد بوادي رمل حطيته بقلب الوادي.